Hêjayê Heysem Petros, kesayetiyê Kiristiyan ji Dihokê dipirsim. Hêja Heysem tu bi xêr hatiye Kurdistan 24 serçava. Ez zanim cenabê hewa pêxoş e, ez bêjme hewa pismam, tu bi xêr hatî serçava. Keyfxweş im cenabê hewa digel min e bo evrûke jî. Serçava. Çavê te xweş bin. Boçî ew cudahiya jiyanê û emn û ewlehiyê di navbera Kiristiyanên li li Iraqê dijîn û li Herêma Kurdistanê heye. Yanî sebeb çi ye? Dotmam Îman bila em hinde tiştêt ez bêjim hewe dîv raportekî hewe gelek tiştêt kêmî kirîn. Bo melumat qotabxanê Siryanî li seransera Duhokî hewe got Duhok wextî em bêjin Duhokî yan bêjin bajêrê Duhokî wek Duhok qeza yan bêjin parêzgeha Duhokî li Duhokî heft qotabxane ne bes heger em bêjin Duhok parêzgeh 34 qotabxane me Siryanî hene. 2400 talebe li Duhokê dixînin muhafazê. Li senterê Duhokê e 11 kenîsê diheyn bes li wek muhafaza Duhokê 116 kenîsê me diheyn. Çi cara em tiştê xwe em biçîk nakin lazim em jî bijîne alemê ev e em in. Ev e keltorê me ye. Ev e şînwarê me nin. Ewa got du senter du senter roşenbîrî ne xêr sê ne. Yana nuha dirê roşenbîrî komelatî, senterê roşenbîrî kildanî, senterê roşenbîrî aşûrî. Ev e sê. Li Duhokê hewa behsê sê rêveberiyê giring hewa nekirîne. Êk şwa rêveberiya roşenbîrî Siryanî, rêveberiya karobarê aynî Mesîhî, rêveberiya roşenbîrî perwerde Siryanî. Ev ê he xira da em bêjne xelkî me ev tiştê teyn. Xwişka Îman, yê duê te behsê aware û xelkê me yê Duhokê bi taybet, li Kurdistanê giştî. Berê nûke jî yani berê Daiş bawer bike ji 2003 heta Daiş xelkê me netwêriya çite mîsil wekalekê li mehkemê bo xwe çêketin. Netwêriya çite mîsil cilkêt eydê bo xwe bikirin. Netwêriya çite mîsil bo şûlekê karekê. Ev e hemî ew background e, xelfiyatê wan kesên ew ê nûke jî û ew jî xelk baş zanin ew kî ne û ew kî ne. Piştî piştî Daiş me hemî dît mîsil çi li hat. Qesta kîjdeverê kirin. Manê Bexda jî nizîk bûn. Kerkîkî jî nizîkê wa bûn. Bes qesta Duhokê û Hewlêrê kirin. Çunku zanin em wek Mesîhî di vê deverê di Kurdistanê çawa jiyana xwe birê bibin. Ewa baş zanin Mafê me em hatine parstil vêrê wek xelkê me cara ewilî wek xelk şinîka wek hikûmet çunku her duka em her sê pêk ve muttefiqin jiyana xwe birê bibin. Ev 25 zar xêzan ev e noke bûne 25 zar wextekî heker bîrawa têt Wextê DAIŞ 350 hezar nifûs Mesîhiyet deşta Mîsil hatine Duhokê û Hewlêrê hindek çûne ji derve ev ê dimayne vêrê û ev ê dimay jî bara petirê dibûne hevalê me yê dibûne wek bêjin xizmanî jî nûke me gelek ê gotû kirîn ser hindî jî Newêrim çin çunku bawerî bi xelkî Mîsil nîne. Ne ne DAIŞ e, xelk DAIŞ e li wêrê. Heta noke gelek cara hevalid min ez êk ji wan im behsê Mîsil kin were çine Mîsil yê xweş bî. Min em rojekê çûne Mîsil gel mitranê Duhokê û gel sefîrê Papayê û gel mitranê Dîbîn. Me wextê ew karesata Hemdaniyê çêbî, me seredana Hemdaniyê kirî, hola Heythemê li wêrê wextê hate sotin. Ji wêrê em hatine Mîsil, her deh mêtir eskerêkî bi eskerî yê rawestiyay yê xwe amade kirî. Ev e çî li Mîsil heye? Ev e çî em nahî li Mîsilê hey? Heker eskerî 24 saeta yê li ser şari'î û yê tifengayî bi destê wî û xwe amade kirî, ev e hindek filmêt xelkî çêdikin, bes ser xelkê me Ser da ber bene wêrê tiştekî dî jî neşên xelkê me çite wêrê çunku borê mîsil nînin ev min viyaba gel vê şandê ev ya kildanî ya hatine Kurdistanê berê nûke wextê çûne Bexda gel Sûdanî û gel serokê Iraqê nîştin Doktor Latîf ez hez kirba min hez kirba gelek hindek amare dene destê wa ka xelkê me ka 1700 mesîhî Li Basra noke 12 malê dimayîn. Baş. Ka 2000 mesîhî xêzan Ramadî noke nemayne. Ka li Emara û yê dî noke nemayne. Sid Îman bo me'lûmat jî 400 sal 500 sal me taîfekê li Duhokê hebû wextekê piştî gina wê me gote Siryanî ew hemî çûbîne Mîsil noke ew taîfe 500 xêzan gel qeşe û kenîsekê bo xwe ava kirî yê li Duhokê piştî Daiş mala xwe xirî Duhokê û ez bawer nekem yanî êkî sadê du sadê ille wek bêjin tiştekî qewmit bi zivir nemîsin. Baş. Mala Duhokê û ji Duhokê naderkevin jî. Hêja Heysem, amar bi rastî jî şokêner in û cihê xemê ne, cihê dilêşiyê ne. Pêşî ji navçûna rijêma Be'es sala 2003an zêdetirî milyonek û nîv Kiristiyan li Iraqê hebûn. Kesê xêra xwe bi wan nekir, ew ser warê xwe bûn, ser malê xwe bûn, ser halê xwe bûn. Lê paşî ji navçûna rijêma Be'es û bi hatina DAIŞ'ê amareke sala 2021an ya mafên mirovî, Rêkxirawa Mafên Mirovî ya Cîhanî dibêjîtin, kêmtir ji 250,000 Kiristiyanayê li Iraqê mayîn. Hîn bo vê amarê çi dibêjin, kî ye li pişt awarebûna Kiristiyanan li navçeyên cuda yên Iraqê? Belê. Pitirş milyonekê milyon nîv berê hîngê berê 2003 li Iraqê hebûn. Belê. Û nûke 250 hezar li Iraqê. Nexêr. 240 hezar yê li Kurdistanê 10 hezar tenê li Iraqê dimayîn. Bo melûmata yanî li Iraqê nûke 10 hezar Mesîhî nemayne. Em ji Mîsil bigirin, ji Kerkîkê bigirin, ji Besra bigirin, hema hema ji Kurdistanê xeta 36ê çê xarê 10 hezar Mesîhî nemayne. Ew milyon barepitir yê hatine kuştinê, barepitir yê talan kirîn, barepitir yê malê waş wastandîn gelek nûke jî heta nûke ev e du heyva du e, du mayîka heyva du e li sala 2025 xanîd Mesîhî yê qulipînin tezwîr qulipînin sernavêt yê dwa yê şîe elwêrê ev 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 nûke jî lê yê helwêrê ji ber hindî ev amare UNê gotîn Iraq kiriye êk ala esas metirsî ser Iraqê hêşta nîne nexêr metirsî ser Iraqê hey 10 hezar tenê mayne ser Iraqê bo bo me'lûmat hewa hebit yê dî xir li Duhokê û Hewlêrê ne. Baş e. Bi dirêjahiya dîroka Iraqê pêşî ji navçûna rijêmê û paşî ji navçûnê û bi hatina DAIŞ'ê û di destê van grûpan de 14 taîfeyên cuda yên Mesîhiyan ketîne dad û bêdadê ya kesê nedîtî wan aya dîtî. Hev awayê netewa Kurd di destê Be'siyan da û di destê van grûpan da û pêşî wê û paşî wê. Lê ya pirsiyara cewherî ev ye. Rijêmek ji nav çû, heman tevger ya di destê grûpa de digel Kiristiyanan ya berdewam e. Di destê DAIŞ'ê de heman tevger. Pirsiyara cewherî ev ye, boçî civaka navdewletî bi şêweyekê cidî li ser Kiristiyanên Iraqê nahête cab? Belê. Rastî gelek care wextê em hindek care hevala erdekî kom bin an ewek em hindek care çine ji dervê welatê li Amerîka, li Ewropa, li Astralya kende ev dewlet ev dewletê maf mirov bitir dengê me digehte wêrê. Vê domayekî me lobiyekî lobiyekî wek Kristiyana li vê deverê quwet me nînin. Yani vê domayekî Vê domayê ke wek dibêjin nî Trump gelek axivnê xwe yê dubare kir li mantaqekê naverast miletekê hebûn digotinê kêldan teedayî li hatine kirin milk û emlakê wat hatine wergirtin got nîka em qebîl nakin ez bawer im vê domayê di hindek tişt êde guhorîn yani dê îhtîmala Ev e jî mîte ser milê roşenbîrît me, ricalê dînêt me, xelkê me ev ê yê li wêrê yê hevalê wa anî yê wek bêjin yê destê bin kontrolê biryarê ji derve welatê şên tesîrekê hişta zextekê ser wan hikûmeta bikin da wan hikûmeta şên zextekê ser hikûmeta Iraqê Ev milk û emlakên me bêne zivirandin. Xwişka îman bo me'lûmat yanî gelek milk yê xelkê me heta nûke tête ji standin bê beramber te'dayî. Ev e ev e dê ev e ev tişte mustemir nabêt. Dê hebit vê vê fetrêkê piştî em jî me em hêvîne vê carê wextê Trump bi elenî û bi resmî behsê kildan û mesîhiyeta naverasta cîhanê axift û bi taybet li Iraqê gotin em qebîl nakin vêca vê şolî ser mesîhiyet manteqê bête kirin. Gelek spasiya te dikim hêjayê Heysem Pitrus kesayetiyê Krîstiyan. Xweşka Îman. Belê. Bibore ji ber hindê jî noke jî ev wevde vêrê ev ê hatine vêrê ev ew dibêjin xurfe tîcara bazirganiyê tîcarê Emerîkî işte nehatine doke nozam dêne doke an ne yani me jî wek daxwazeyekê mesîhî me bo wa jî em hez kin ew jî destê xwe bi deste bikene destê hikûmeta Kurdistanê hindek tacir in ev he bazirganî ne tacir îmlaq in dewlemendên gelek belkî hindek proje barapetir li Duhokê heker çi ne çi ne nebit hema eleqel xelkê me ev li vêrê ev li vêrê jî bit şên mîn ne vêrê şolekî karekî gel wan proje û gel wan kompaniyê şol ken da şên xwe xudan ken jî. Belê. Bi wê hêviyê ne hêjayê Heysem Petros peyamê hewe jî gehiştin. Kesayetiya Krîstiyan li Dihokê tu her hebî gelek spas.